Karvedanên kuştina û çar serbazên Tirkiye li Libas Sûriyê di qada netewî û navnetewî de bawayekî gur berdewam dikin. Di vê çerçeveyê de jî dê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Rûsyê Vladimir Putin di pênc adarê del Moskowê derbarê rageşiya li Sûriyê û taybetî dwarê Îdlibê de hevdîtinekê pêk bînin. Beriya vê hevdîtinê jî berdevkê Kremlînê Dimitrî Peskov rakand ku artêşa Rûsya û Tirkiye di nava tekiliyan de ne. Peskov got, Moskov grêdayê rekeftina Soçî ye. Piştgiriya Yekrêziya Xaka Sûriyê dike û hevkariya bi Tirkiye re girîng dibîne. Serokkomar Erdoğan jî derbarê hevdîtinê de daxuyan, ew hêvî dike dwarê Îdlibê de agirbestek pêrakandin û pengavên piştî vê yekê demildest pê navêtin. Cîgirserokê Enstitûya Ramanên Stratejîk Alparslan jî amaje dike ku dê Tirkiye dîplomasiyê bidomîne. Lê paşaroja herêma Îdlibê kiryarên qadê de diyar bike. İşin doğrusu Suriye halkının lehine ve Türkiye lehine çok fazla bir şey beklemiyorum. Ez nebawerim derbarê gelê Sûriye û Tirkiyeyê geşedanek erênî ji vê hevdîtinê derkeve. Ev yek taktikên Rusya, Ewropa û Amerîkayê ne ku demê dirêj bikin û lîstikên mijûlkirinê ne. Ev ji bo çalakbûn û bêhêzbûna Esed tên kirin. Divê em gelek tiştan ji vê hevdîtinê hêvî nekin. Dê kiryarên li qadê vê proseyê diyar bikin. Dibe ku hin tiştên piçûk derkevin, lê dîsa jî dê Tirkiye dev ji dîplomasiyê bernede. Akademisyen Profesör Doktor Haydar Çakmak jî derbarê hevdîtina pênc adarê de amaje dike ku her du welat jî li peyên ku destkeftiyên xwe li herêmê biparêzin û ew lehiya hêzên xwe dabîn bikin. İki şeye bakmak lazım daha doğrusu. Birisi Hewceyê em ji du aliyan ve vê meseleyê binêrin. Tirkiye dixwaze herêmên ku bi rêkeftina Sûçiyê bi dest xistin di destê wê de bimînin. û ji bo hêzên li gel wê rihetî tev bigerin, hêviya wê agirbest dikin. Rusya jî dixwaze hin herêmên ku rejima Sûriyê bi dest xistin di destê wê de bimînin. Çimkî Rusya dixwaze rêyên M4 û M5 an di bin kontrola rejimê de bimînin. Bi vî awayî jî dikarin bi rihetî tev bigerin. Bawerim dê Tirkiye jî Rusya jî nexwaze rageşî zêdetir bibin. Li gel Erdoğan, Wezîrê Karên Derve Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu, Wezîrê Berevaniya Tirkiye Hulusi Akar û Serokê Mîta Tirkiye Hakan Fidan jî dê tişandeya ku Putin re hevdîtinê pêk bînin de cih bigirin. Her wiha piştî kuştina û çar serbazên Tirkiye, Rusyayê gotbû hewceyê Tirkiye li dervê xalên xwe yên çavderiyê yên li Idlibê tev negere. Tê çaverekirin, li gel mijara agirbestê, ev mijar jî tevdîtinê de pê axaftin. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.